Ilyas Enter yê 75 salî ji Asûriyên herî kêm li gundê xwe yê Til Tal'ayê li cihê xwe maye. Bi hesret li çemê Xabûr yê zuha dinêre. Bi bîra xwe ve tîne, dema ew çem diherikî û 33 gundên Asûriyan li qiraxa wî çemî tije jiyan bû. Di 23 Sibata 2015 de Daişê derbasî gundên me kirin. Asûriyên Til Şamîran, Cizîrê û Til Goranê revandin. Ê me me karîbû em birevin berî ku bigihîjin me. Di Sibata sala 2015 de bi hezaran Asûrî li 33 gundê xwe li ser qiraxa Xabûr rastî êrişa Daişê ve hatin. 150 kes ji wan ser destê rêxistina terorîst hatin revandin. Beriya beramberî perên pir bêne rizgarkirin. Ji wê demê ve 20,000 Asûrî koçberî welatên Rojava û Lubnanê bûn. Desthilatdarên Ferensî di sala 1933 de bi armanca parastina Asûriyan ji zilm û zorderiya li Iraqê di serdema desthilatdariya Ferensa li Sûriyê de gundên Asûriyan li ser çemê Xabûr hatin avakirin. Asûrî û Êzîdî du pêkhatin ji ber ol û baweriyên xwe li rastî tundiyê ve hatine. Li herêma Serêkaniyê jî derdora 10 gundên Êzîdiyan hene. Ji ber êrişa Tirkiye û grûpên bi ser wê ve di sala 2019 de derdora 200 malbatên Êzîdî ji wan her 10 gundan derbederî Hesekê û Qamişlo bûn. Xidir Xabûr yek ji wan e, ku li kampa Waşûkanî dimîne. Dibêje, komên çekdar dest danîne ser mal û milkên wan û heya ku ew grûp li wir bin, ew ê newêribin vegerin cihê bav û kalê xwe. Rastî em dixwazin em îro berî sibe vegerin, bes dagirker û çete li wir bin em nikarin. Wek mala Êzîdiya biryarekê û wek rêberiya xweser bê em ê vegerin dibin siya a mesela demanat Rûsî ye, Emrîkî ye û Qesedê û YPK wan em ê vegerin. Hema wa em newerin herin Xwedê. Ji ber em nema em tirsin em Êzîdî em newerin. Li hemû miletî. Her sal di 22 Tebaxê roja navneteweyî ya bîranîna qurbaniyên kiryarên tundiyê ser bingeha ol û baweriyê de. Ev roj tê pîrozkirin. İlyas Enter jî dibêje, trajediya bavî wî ya 1915 piştî 100 salî bi wî re dubare bû. وإغلاق الباب تذكرت حديث والدي عام 1915. Bavê min ji me re got sala 1915 de me mal û milkên xwe li Hekarê dûv xwe hişt û em koçber bûn. Dema min pişta xwe da gundê xwe û em reviyan gotina bavê min hat bîra min û ez giriyam. تذكرت صرت أبكي. Li Sûriyeyê bi giştî ser destê grûpên çekdar kêmpêkhatên olî û neteweyî di nava şerên navxweyî li rastî tundiyê ve hatin. Ku hîn jî ev tundî û encamê wê berdewam in. Mînaka wê jî Asûrî û Êzîdiyên herêma Serêkaniyê û Til Temir in. Zana Umer, Dengê Amerîka, Til Temir.